Belê temaşevanên hêja bi bernameyeke Nûr Heqê îro dîsa em li pêşberî we ne. Em li bajarê Mereşê li gundê Vartoyê ne. Werin em bi hev re biçin nava vî gundî ev çima nava vî gundî bûye Vartoye, kengê bûye Vartoye em bi hev re hîn bibin. Dê kerem kin werin em biçin. Merhaba. Merhaba serçava, xêra tu serçava ra tu. Nav xêrê de bin serçav nêşin. Em te nas bikin navê te çi ye? Nav min Şikran. Xwenga Şikran, xwişka Şikran. Tu li gundê Vartoyî, li vî gundî? Em li gundê Varto ne, li vira ne. Em vira bûne. Li vir jî dayik bûye? E, li vira em dayik bûne. Em vira rûn didin. Tu hûn li vir li gund çawa roja xwe derbas dikin? Mesela hûn li vir çi karî vir heye, çi diçînin, çi diçinin? Hûn li vir çi karî dikin? Wele em vira em beriya depremê dewar mewarê me hebû me bize dewarê xwe dikir ondan sonra em ev hanimêne ji te re bêjim zevî me heye em zeviya re dişxulin yekî ba baxçê xwe em da conê em jî wer xwe re derbas dikin. Te got berî depremê em dixebitîn niha yanî Çi hat guhartin? Berî depremê û piştî depremê li vir çi hat guhartin? Zametiya jiyanê çi bû yanî çi çawa di berdewam dikî? Beriya depremê xanî me hebû, mala me hebû, em di mala xwe de bûn, em di xanî xwe de bûn. Miletê me zêde bû, aîla me çû rehma Xwedê giş ji depremê de ji me qeyb kir. Û ji te re bê me em wî çaxê diha rim bû, heyeka me diha rim bû, jiyana me diha rim bû. Em diha îşê xwe me dişxulî, em giş tev hev bû, nav hev bû. Niha kesekî nema ê ê ji depremê de çû rehma Xwedê, ê ji ji vira derketin çûn. Em niha jî bi me diha zor e. Li me diha zor e. Derbazî bî yekî jiyana xwe dest ji dest dayîn jî Xwedê rehma xwe lê bike. Amîn. Û çend çend zarokê te hene mesela malbata te çend kes in? Êm sê kurê min hebû. Sê kurê min heye. Ez im zilamê min e. Em bûn vira diya min wana vira bûn. Xwengê min wan vira bûn. Ew me diya xwe qayb kir. Û ji te re bê me bavê xwe qayb kir. Apê me çû rehma Xwedê. Ew ji vira depremê de ew çû rehma Xwedê. Xanî ser wan de hat xarê. Me yanê em pir me zor. Ez naxwazim wê wan rojê reş bînim bîra te lê hinekî tu basa wê rojê tu dikarî bikî yanî çi ve çi jiya li vir çi hat sere we yan jî we we gav çi kir hûn ku de çûn we mala xwe hişt hûn çûn dereke dî we çi kir wê roj. Wele me qe em ji vira em de ewk nebûn em derneketi em ji depremê de jî em ewk bûn vira bûn me depremê jî dî A me qayba xwe jî dî ama em dîsa jî li gundê xwe em me terk nekir em neçûn. Ha henekî zarê wan hûr bûn. Ew henekî zarê wan hûr bû ew çûnin ew ji bo zarê xwe çûnin ama em dîsa jî neçûn em dîsa ji vira bûn me gundê xwe terk nekir me vira xwe re jiyana xwe me derbas kir me vira mîcadele da. Em li çadira de jî em sikinî. Zivistan bû per berf li vir pir hebû. Sar bû pir li sar bû yanî şilî baran dibarî. Pir sar bû. Yanî me tişkî giş her tiştê me ket binê xanî. Em wer derva man ama dîsa jî me xwe bêr neda dîsa jî em tev li hev top bûn dîsa jî em giş cem hev bûn. Em neçûn cîkî yanî me vira micadele da. Niha êdî em bûna ewil ewk nine yanî mesela bûna par em ewk nine. Niha dahayekî me çok şikir me xwe top kir. Nihayekî em hatin cem hev. Nihayekî em dihayekî rin bû baş bûn. Lê heyat dewam dike, micadele dikin, em jî li vî gundê xwe nenin, em jî gundê xwe derneketin, em jî dîsa ji rê dê bavê xwe em jiyana xwe em dewam dikin. Hûn piştgiriyê didin hev, min ew dît yanî li gundê ve piştgiriya hev heye, cîr der û cîran. Hûn piştgiriyê didin hev û yanî jiyanê berdewam dikin li vir. Tabî tabî em giştik ji wer bû em vira mêrwî hev bûn aqrabê hev bûn em cînarê hev bûn em giştik jî li hev ê me tişkî mala me de tune bû ez dihatim li vira min dihat mala apê xwe dibir diçû ê wan tişkî tune bû se ew dihat cem me em giştik li hev tov dibûn me giştik bi hev re non dixwar me giştik bi hev re non nav hev de çêdikir me dadanî gelek nîvan bû gelek jî em bû em giş niha çok şikûr em xwe topê hev dikin. Em divê êdî em berjiyana dê bavê xwe, kalkê pîrkê xwe em devam bikin. Erê hemû gund bûye malekê yanî bûye malbatekê. Em ji we re jiyaneke xweş dixwazin, emrekî xweş ji we û zarokê we re li vî gundî. Em hêvîdar in ku hûn ê jiyaneke xweş piştî van rojan li vir bijîn. Mala te ava. Mala te ava gelek spas. Spas dikim ser çava. Hûn jî tekrar xêr hatin ser çava re hati. Ez jî we re teşekkür dikim. Teşekkürê xwe sunmîş dikim. Em kêfxweş bûn. Mala ava em jî kêfxweş bûn bi nasîna we. Merheba ji te re xaltî. Merheba serçav. Serçav nêşê. Xaltî ez te hinekî nas bikim navê te çi ye? Navê min Gulnaz e. Xaltiya Gulnaz. Tu ji gundê Vartoyê, navê vî gundî Varto ye? E gundê Varto me nav Varto ye ne gundê dûrîn me. Ji vî re gundî re hûn çi dibêjin? Em vî re dibê Varto. Ha hûn dibên Varto. Erê xaltî hûn çi dikin xaltî çend sal in û min 20 ku hûn ji we ji Vartoyê hatine hûn hatine vir e. Yanî ez bêjim ji te re çima navê vir Varto ye tê ji min re çi bêjî? E carê navê Varto danîn nêdî. Kenge da navê vir Varto danî? Hata em çer hatin danî, çend sal e em hatin danî. Hûn ji erdhêja Vartoyê hatin vir ne wisa? E em Vartoyê hatin vir. Çend sal bûn derbas bûn li ser wan vê depremê re û erdhêjê re? Za şeş û za heft û wele em hatin. Hema. Şeş sal filan derbas bû tu dibê. Vê gav tê bîra te xaltî, ew roj tên bîra te? Ê. Hûn çawa ji wê we biryar da we qerar da we got em ji vê bar kin em werin vir. Çi hûn çawa hatin vir? Wele em ji xwe me hate me got em malê xwe bigire here em heft mal hatin vir. Hûn heft mal hûn merivê hev bûn? Ê gi birayê hev. Heft bira bûn? Çar bira bû. Deh ew yê jî Hecî Ehmed pismamê wan bû. Deh ew jî zarê xalê wan bû. Xaltê tu wê gav zewicî bû, malbata te hebû yanî zarok hebûn? Zarê min tune welê. Zarê te tune. Temam xaltê tu ba çi tê bîra te gava ku tu ji wê û ji vir wê hatin vir. We çawa mala xwe anî, we li erebeyê siwar kir, we li qemyanekê siwar kir, we çi kir? Me kamyo girta em lê sar bû em hate bira me textê tey text henê. Me text aha da hev em kete binî. Paşê yê dûr re hîna me xanî çêkir. Feqîr bû nî çaxê. Xaltî, gava ku ji te re gotin ku em ê ji vir diçin, em diçin Meraşê, em ê li wî ji xwe re li gundekî bimînin yan jî gundekî çêkin. We negot çawa em ê biçin ciyekî ku em kesan nas nakin, zor e, em ê çawa biçin qe we negot? Mêra re nas dikir berê. He mêra ev derzanî. Berê pizmamê wan li vira bû Camûşkoyê. An ser wî hatin. Tamam xaltî we mal bar kir hûn hatin vir. Ê wele me malê xwe kamyonê bar kir em hatin. Erê tu hinekî xerîb bûyî wê gaftê bîra te ye mesela tu welatê xwe te li pişt xwe hişt tu hatî ciyekî dî. Em wer gîgên xwe welatê xerîb bû em hatin tişt nebû av tune bû ava germ bû welat xerîb bû em hatin. Ê hûn hatin mal li vir tune bi xanî tune bû yanî. Te ra me textê xwe ji melmeket anîn. Text. Yanî me pê xanî çêkir text. Ê me pê vira xanî çêkir em kete binî heta me xwe re xanî çêkir. Ê xaltî av tune bû wê gav li vir em bêjin cî tune av tune ceyran tune limbe tune tişt tune. Lambe hebû me lambe vê We lambe vê têxist. Çawa çi qasî hînî vir bûyî yanî çend sal derbas bûn tu hinekî hînî vir bûyî? Wele hebû hebû 20 10 salî 20 salî em hîna hîn bû. Niha tu hînî vir bûye tu nebûye? Na hînî vir bûme wele vir rehet dikim îdî. Xaltî ez naxwazim basa wê bikim lê hûn ji ber erdhêjê ji Vartoyê hatine vir e em bêjin 60 salî berê. Lê qeder ew e ku li vir jî erdhêj bûye. Dîsa erdhêja ku du sal berê li vir bûyî li we xistiye xaniyê we li vir xera kirine yanî tu xanî li vir xera bûn çi bû we li erdhêja vir ku we jiyayî çi bû? Wele vira di şev bû. Em ha raketin nêzeka erdheca. Erdheca her du qasê azad û lawjê azad girtin. Ew vî kêleka min û lawkî dijî kêleka min re em raket. Min got ta ne rawe erdheca. Raw ra. Law raw revî. Depreke mar çêbû felaket çêbû. Mêze kire ya aha ber pacê cî min ber pacê bû ha awira. Awira awira. Ew şina xanî me. Xaniyê we ev ciyê wala ciyê xaniyê we bû. Eva ciyê xanî. Mêze kir heciya pencere erdê de çû te got qe pencere vî xaniyê de tune qatê binî ser a ser ê binî rûnişt. Binda we nika rawa xwedê ez fera binê vî masê de xaniya ser min rûnişt. Xaniya ser min rûnişt. Mêze min dî orta qat geriya geriya qatê ser ser ê binî rûnişt. Binda bû. Wele qe Xwedê bi min tişkî nekir ecelî min na. Mêze kir law teze ersekî law ji xewê rabû ha. Got neno got çi got neno rabe deprem çêbû. Xewê şanê bû ha qasa ser ma bû ha. Ha kîleka min cem e. Êdî pê destê min kir qêrî ha got neno daheke deprem çêbû. Ez û we binda qêrî ha heta saet pêncê sibê. Em her du binda. Hûn di bin de man, di bin xanî de man. Derbazî bi îfayî ha milet ha qasa xanî qal kir em tê re der. Em fera binê vî masê de. Wele ey dijî li vira ketibûnî. Em di hevra derve ketibûnî. Merhaba. Merhaba. Em te nas bikin navê te çi ye? Navê min Enes e. Enes. Enes tu civanekî lê tu li gund dijî li gundê Wartoyê tu dimînî. Tu li vir jî dayika xwe bûye? Erê erê. Tu li vir jiyana xwe berdewam dikî tu li tu neçiya ciyekî dî ne. Tu li vir çawa rûya xwe derbas dikî yan roja tu çawa diçê? Îş dikim ez. Îş çi ye mesela? Dewar min mêze dikim. He dewar hene. Çend dewar hene? Pênc. Pênc dewarê te ne hene? Ne kêm in hinekî ji zêde bibine baş dibe. Tu çima tu zanî ez tu yanî li wan mêze dikê tu dibê çi keda te zêde diçê bila hinekî zêde bin baştir dibû. Tune. He tune he bi baş dibe tu dî. Ê tu dibe yan tu çawa wan mêze dikê tu dibê li çiyan ji bo ku giha bixwin. Tu li wê şivaniye dikê yanî ji wan. Na şivan nakim ez yêm doxane ewana. Tu nabe çiyê yanî zozanê çiyê. Berdê de çêre. Ha diçêre. Têre dike giha têre wan dike. Erê erê. Şîrê wan jî heye? Ê ê heye heye. Û ji wan şîrî çi çêdikî dayika te? Dayik çi çêdikî ji şîr? Peynîr, yoğurt. Mast, penîr tu çêdikî. Tu jî zanî çêkî? Na. Ez Çima te hîn nekirî? Wele nizanim ez. Te çima hîn nekiriye? Te belî nekiriye? Na wele. Dê carekê em ê carekê biceribînin. Dibe? Erê erê. Em ê ez û tu em ê çi bikin? Careke çawa dibe? Erê. Ê ji bilî vê tiştekî din te got em diçin li terla dixebtin. Erê. Erê. Hûn li zeviya zevî dibêjin? Erê erê. Hûn li zeviya tiştekî hûn diçînin heye li zevî? Genim dawcî. He genim heye. Evet. Genim heye. Genim. Ondan sonra arpa. Ce heye. Ce erê. Tu traktorê dajo? Erê erê dajim ez. Tu traktorê çi iş dikî ji me re basayê bike. Tu cot dajo? Erê erê cot dajim ez. Zivistanê tu li hûn li vî gundî çi dikin? Wele aha zevî mevî re uğraşmıştık ez. Zivistanê berf zêde li vir dikeve? Na. Ha berf nakeve ev der ger ciyekî germ e? Ê germ e. Hevala te jî hene ciwan vekî te li gund? Hey heye. Tu ji xwe re digerî bi wan re? Ê. Hûn çi dikin mesela bo kêf em bêjin ki em bêjin ku hûn tu û hevala xwe hûn dibê em li vî gundî hinekî kêfa xwe bikin hûn çi dikin? Hûn diçin yanê seyranê dikin hûn diçin pîknîkê dikin. Erê erê pîknîk dike gezmiş dike. Erê. Hûn ji xwe re digerin. Erê wele. Gund xweş e av mav jî heye li vir. Xweş e xweş e erê. Erê. Ji gund hez dikî? Ê wele. Erê wele. Em bêj were em te bin bajarekî tê çi bî tê bê ez narim. Narim ez. Wele. Xweş e wele gund xweş e. Xaltî me got merheba ji te re. Merheba. Tu çawa yî? Rind im Xwedê ji we razî be. Bi xêr hatine. Nav xêre dibî, nav xêre dibî. Ser çava re hatine. Ser çav nê ji xaltî. Navê te çi ye xaltî? Navê min Gulbihar e. Gulbihar. Xaltiya Gulbihar. Tu li gundê Vartoyî. Tu li vir ji diya xwe li vir bûye li ji dayika xwe? Ez şeş heft salî bûm hatim işte. Ez ê hinekî wê bipirsim. Hûn ji Vartoyê hatine vir e? Ji Gimgimê yanî hûn hatine vir e? Nave vir jî bûye Vartoye. Ji ber vê nase. Ew tê bîra te gava ku ji wê hatin? Rê de erebê de hate tê bîra min. Wekî din nayê bîra min. Tu zarok bûyî? De zarok bûm de. Hat vira bi zorê oxil digirt ha. Piçik bûn ha. Diya te bavê te gotin em ê barkin biçin. Kesek ji we pirs nekir. Hûn zarok bûn. Got em ê herin. Zarok im. Erê. Ê tu li vir niha çi dî roja xwe çawa derbas dikî? Li vî gundî roj çawa derbas dibê? Îdare dike çok şükür elhamdulillah. Çend zarokê te hene xaltî? Sê hebe. Sê hebe Xwedê bihêle emrê wan dirêj bê. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te jî razî bê. Ê hûn wekî din berî erdhêjê li vir li vî gundî jiyan çawa dewam dikir? Yanî heyata we çawa dewam dikir? We çi dikir? We çi da çand? We çi diçîniya? Heywan hene? Heywan hebû ket binê tewlê xirab bûya. Ew heywan giş telef bûn. Lê berê ku heywan hebûn we ji wan çi çêdikir mesela şîr mast we çi dikir? Me dibir difirot. Ha we debara xwe li ser wan dikir. E e warê. Gava ku erdhêj çênebûyîn heywan hebûn. We dibir li ku difirotin ew şîrî pendirê ku we çêdikir? Önce me dibir. E berê e berê. Berê me dibir anha ne. Anha tune ji xwe. Ê hûn niha çi dikin? Mesela êdî êdî jiyan hatiye ber hev. We xanî manî tişt dîsa wekî wekî şekla berê yanî heywan dîsa hûn ê bistînin, hûn ê heyata xwe çawa dewam kin? Me ew e başka tune. Tune. Daha zêde nebîye daha tune. Cîrantiya gund çawa ye xaltî mesela li vir? Îdare dike normal e. Hûn hemû merivê hev in? He. Eqrebe ne. Eqrebe hev in yan ji xwe yê hatine eqrebe hatine vir. Hûn ê zivistan çawa çi bikin mesela xaltê zivistan tê ye li pêşiya me zivistan e. Ji bo zivistanê we çi ji havînê re we çi kom kiriye? Hûn li vir mesela li van cihan tiştê havînê hişk dikin. Zivistanê ji xwar bo xwarinê fasûlya hişk dikin. Tamam têz ew başka çi ye? Hûn jî hişk dikin? He. We te çi hişk kiriye îsal mesela? Dolme, bîber, batcan. Salçe malçe jî hûn bi xwe çêdikin? Wele me bi xwe çênekirê îsal. Me kirî tune bû. Li aliyê Dîlokê û Mereşê mesela salçe bi xwe çêdikin, îsota bi xwe çêdikin. Ser xanî. Gitka firaqa. Xaltî ew salçe çawa tê çêkirin? Ya îsotan ya firengî yanî ya domatesan çêdikin ya salçe hûn ji çi çêdikin? Çêdikin yanî dike poşeta parkê ew dibe li makînê dixê Ew dike car di ew dike. Yê ku ji bîbera çê dikin yê îsotan. Tu wan çê çawa çê dikî? Ew li makînê dixe. Ew li makînê dixe di ber tavê. Yê malê ne yanê îsotê malê ne? Na na di kirikayê malê weqa tune. Ê malê. Hûn bi xwe diçinîn îsotan yanê hûn tune. Hûn ji bajêr dînin. E bajêr dikirin. Yê firengî hûn çawa dikin? Ew dikim poşeta difelçiqinim ew dikim. Dikim kevgirê de suzmiş dikim din ber tavê. Tu spî dikî berê wan yanî? Yok. Na, bi qalîk va yanî. E e. Tabii süzgeçê de geçirmiş dikim. Erê. Dedê ber tavê? Dikim firaqa din ber tavê. Hin carna mesela dikim firina ew jî li vir ji firin. War çênekirî. He, yê we li ber tavê ye. Erê. Yê ber tavê hê ji meqbûl e yanî hê baş e. Ber tavê çê dikim. Erê. Ê xaltî mala te ava, mala te ave, Xwedê ji te razî be. Bi xatirê te. Xwedê ji we razî be, oxir be ji we re. Merhaba. Merhaba. Ez navê te hîn bibim. Navê te çi ye? Navê min Azad. He, Azad. Tu ji vî gundî yî, tu li vî gundî yî? Erê. Tu li vir ji diya xwe bûyî ha? Erê. Vê gundî re jiyan dikim. Erê, tu li vir dijî. Azad jiyan çawa dewam dike? Çawa berdewam dikî li vî gundî tu çi dikî mesela tu çi karî? Yani ez zevî re dixewitim. Yani Li gundê Vartoyê zevî hene, zeviyê we hene? Erê zevî hene. Hûn li zeviyê çi diçînin? Ya genim, lazot. Çi heye? Genim ce. Tu yanê gava ku diçînî tu çi dikî? Tu motor diajo, tu cot tu. Tu motorê diajo. Erê. Bîder bi destan de diavêjin mesela? Na motorê diavêjin. Makîna wê heye? Makîna wê heye. Hûn payîzê diçînin, barê diçînin genim? Barê diçinin. Barê. Mesela çiqas çend dönüm zevî hûn dikin genim tu zanî? 80 dönüm heye. Ê hûn wî genim diçinin, hûn diçinin, hûn wî tînin bîçer diçinê ji xwe. Hûn wî çi dikin wî genimê? Difroşin. Ha hûn difroşin. Lê ji wî hûn ji xwe re ard çê nakin ard bulxur. Ya çekin hindik. Ha hindik gorê ki hûn bixwin yanî. Hûn di malbata we de çend kes in? Malbatê Mesela ji kesekî re çend torbe ard lazim e? Zivistanekê em bêjin. De 20 torba lazim e. Ji malbatekê re. Erê ji bilî wê tiştekî dîn heye mesela darê fêkî hene meyve darê meyve Meyve tune. Tune. Turî li vir tune? Na. Ê mesela zivistanî zivistan tê sobe hûn ê sobe pêxin hûn ê li malê rûnîn. Tu rojek xwe çawa derbas dikî mesela hevalê te hene tune li Ya hevala me gundê hene lay ape min. Onlar hene. Hûn çi dikin mesela tu laya pe te pismamê te hûn tên cem hev hûn çi dikin? Wela rûn didin sohbet dikin. Yani roj ev derbas dibe. Dîsa jî xweş derbas dibe yanî. Erê. Yanî eger derfetek te hebe tê her bajarekî lê tu ji vir hez dikî tê bê ez narim. Wela ez vê gund re jiyan kirime, mezin bûme. Ez yanî başka bajarê naçim. Ez naxwazim. Tu dibêjî ez li vir bûyîme, ez li vir mezin bûme, ez min çavê xwe li vir vekin, ez ji vir hez dikim. Ê emrek te xweş bi li vî gundî ez bêjim. Ciwan pir hene li vir? Ciwan pek tune vê zelzele tev çûne. Ha zerzele bû li vir rast e yanî derbazî be. Gava zerzele ez naxwazim bîra bînim bîra we lê dîsa jî exeftin tê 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 ser zerzeleyê. Gava zerzeleyê li vir te çi jiya? Mesela tu civanak bû çi bû? Te çi kir te çi nikarî bikî? Ya ez ma reşo rûn didim. Yanî depremê pişt çar mehekê çûme. Orada hani zelzela bû. Ya zelzela bû zaten ez hatim gund e. Nîv saetekî bû ez hatim gund tev çû. Yani rê tune herkes derve ye. Mala bavê te li vir bû tu li Mereşê bûyî rast e? Na diya min bav bavê min Mereşê rûn didin. Yani pişta depremê Çermeye çûne. Ev jî nesib nebû işte. Hûn berî depremê li vir bûn li gund? Yani hûn kengê we hûn çûn Mereşê, hûn kengê çûn Mereşê? Pişta depremê Çermeye. Ha hûn piştî depremê çûn Mereşê. Li vir xarin xara bû yani mala we çû, têk çû. Mala me çûne. Ha, têk xara bû. Ji ber ve hûn çûn Mereşê. Lê hûn dîsa hatine hûn li vir in niha? Erê vir im. Ha, hûn piçekê çûn wê hûn dîsa hatine vir. Erê. Erê. Gund bernadin. Erê hûn gund bernadin. Erê rast e. Ji xwe ev gundan jî bi zametî hatiye çêkirinî ye. Yanî bav û kalê te zor çêkirine ev gundan. Ji erdhêjekê hatine li vir çêkirine. Te ev bîstibû? Erê. Çîroka bavê xwe, diya xwe zanî yanî çawa hatine? Zanim. Ji ber vê li ber çavê we ev der cihekî hîn bi qîmet e yanî. Ciwan vir terk nakin tu dibêjî. Rast e. Temam Ezet mala te ava gelek sipas ji bo axaftina te. Merhaba. Merhaba. Hûn çawa ne? Baş im. Em dixwazin hinekî te nas bikin. Navê te çi ye? Navê me Edîbe ye. Ha, xwişka Edîbe. Tu li gundê Vartoyê dijî, tu li virî, emrê te li vir derbas bûye. Tu li gundê Vartoyê çi dikî, çi hê, çi tune? Hinekî di basa vir tu dikarî ji me re bikî? Tişkî nakim. Wer mêze zarê xwe dike malê. Ew. Xwedê emrê wan dirêj bike. Çend zarokê te ne? Zarokê min di qîz in lawkî yê. Xwedê wan bihêle ji te re. Roja te çawa derbas dibe? Mesela tu sibe radibî heta êvarê li vir çi dikî em bêjin rojekê? Li vir çi dikim? Min nava malê de wer çim tên. Baxçeyê min heye û keşxa wer pê re wira şimêştim zaroyan re malê re. Baxçe çi heye li baxçê? Baxçe biharê wer zebze me datînin, domates, bîberan. Erê domates, bîberan hûn diçînin. Di kîjan mehe de hûn diçînin wan? Em Nîsanê de datînin. Meha Avrêlê de hûn diçînin. Zeviyê me heye wer genim tajon. Erê. Ewe. Genim e ce ye. Nok hene li vir? Nok em najon. Hew nan najon. Ne lazûke. Genime. Ê yanê meriv çiqas basa wê neke dîsa jî li vî gundî ne mumkun e ku axaftina me ne ser erdhêj e. Yanê li vir erdhêj çêbûye lê xanî xera bûyne. We wê gav çi jiya mesela li vir çi bû çi di ser we re derbas bû? Wela Xwedê carde nede nîşan. Em Mêreşê de bûye çûm li wê min xanî girt e çar meh li wê sekinîm deprem çêbû. Em hatine hanekê xanigê me ew kê me tev ha çûkmîş bûbû bûbû fena qûm. Eşyayê min tiştê min tev tê de wer çû. Tîkê tîkê min di heb jin tiyê min qîza tiyê min tevê di heb zarê xwe. Lewekî tiyê min ew jî wer ezew 25 salî bû ew çû. Xwedî rama xwe lê bike ji we re derbazî bê yanî meriv nikare tiştekî bêjê. Belê. Meriv nizane çi bêje yanî bi rastî rojên zamet bûn. Were va di sal em wer perîşan dêrvanê. Wê roj yanî gava ku hûn erdhêj bûyî tu li navenda Meraşê bû tu li vir bûyî? Meraşê de bûm. Tu li wê bûyî te nû bar kiribûyî çûyî bû? Em beriya depremê de çar meh min xanî girtibû ez çûm me wê. Çima tu ji vir çûyî wê yanî ji bo kar bû? Payîz bû min got ez biçim doğalgazê. Ha zivistanê te got sar dibe ji vir kem biçin li wê derbas bikin. Ve hûn erdhêj li wê derê bû yanî li ser we de hat. Erdhêj li wê bûn. Em hatine hanekê pişev erdhêjiya em hatin xanî rê mê tune bû. Hûn gava ku erdhêj sekiniya êdî we got em biçin gund hûn hatin gund. Em hatine gund li ha gund jî nemabû. Gund jî xaniyê li gund jî xerabûyî bû. Xaniyê gund jî xerab bû. Ê we çi kir piştre yanî zivistan bû sar bû. Me çadir qurmîş kir. Wer çend mehe salek ema bijî em çadirê da man. Qonteynê da man. Wî gav jî em qonteynê dane. Yanî min dît li gundê Vartoyê çend mal çend hebin jî wekî malekê ne. Hemû bi hev re dikin dixwin. Xanîk mayî ketine wê ye ya ku min dîtî. Em tev jî ê hev dune yanî eqreba hev in. Tabî ta em hê tev eqrebay hev dune. Ez ji te bipirsim mesela ev gundê navê xwe Varto girtiye ji Vartoyê girtiye ji Mûşê hatine lê ji ber erdhêja wê hatine vir e. Ji vê de tu çi zanî he çi tu zanî ji derheqa vê de? Ez ewî nizanim. Li hinekê jî min evî dît. Başqa nizanim ez. Erê. Zivistanê vir pir sar dibin mesela hûn zivistanê çawa derbas dikin li vir? Sar nîne wisa. Li vir êzika komirê hûn ar dikin mesela Komire. Heywan hene mesela tezek li vir hene tune ne jî. Tezek em naxine sobê komire darê. Tiştekî bi şîr heye li malê yanî mongayek pezek tiştekî te heye? Ê min bi xwe tune ye. Yê te bi xwe tune ye. Ê min tune ye. Erê. Yanî te bar kiriye çiye Meraşê lê heman di pişt re erdhêj bûye tu hatiye gunde. Tu niha fikra te ye tê li gunde xwe berdewam bikî jiyana xwe ne wisa? Xwedê fikra min were zar û jî dibên em biçin ji xwe kirî de li cîkî biskinin. Bêhna min jî li ha dêr dikeve. Ji gund ez dikî yanî cer û cîran li vir dil û xatir heye. Ê tabî em tevê hev du ne çime şeher bêhna min dêr nakeve. Yan ku meriv di nava meriva xwe de bibe tiştek were serê te xweşî dibe nexweşî dibe heman tu kom dibî tu tî birina hev yanî dipeçînî ne wisa? Derkeme ber derî jî bêhna min dêr tê. Di her bajarekî kesekî nas nake tiştekî derdixe ji ke re bêjî. Nexêr mala bavê min jî tev di bajêr de ne ema anê bînanek bêhna min tê de dêr. Nava beton e tu dibêjî yanî ne rehet e. Yanî li vir dîsa jiyan berdewam dike êdî êdî we yanî hûn jiyana xwe dîsa ava dikin mala xwe ava dikin çiya xwe dikin. Mecbûr de em ava bikin. Mecbûr em ava kin. Em gundê xwe bernadin tu dibêjî. Nexêr ne ne em bernadin. Merhaba ji ber. Navê te bi xêr? Navê min Umît. Umît. Umît tu ji gundê Vartoyî? Ez li wî gundim. Hûn çi dikin li gund jiyan çawa di berdewam dike? Em hinekî basa vê bikin. Tu çi dikê li vir? İşte helê wî meydanê de ye. Malek tune. Zivistan e. Baran dibare zor e. Çend mal in li gundê Vartoyê? Ana kesek tune nîskê çar pênc mal e. Çar pênc mal in. Yanê berî çend mal? Berî nîskê ponzdeh 20 mala hebûn. Hûn debara xwe li vir bi çi dikin? Mesela çi diçînin li zeviyan? İşte zevî me wan deran e, işte genim e, lazut e, ceh e. Lazut çi ye ez nizanim. Hem Misir. Hûn ji ga em dibên ga hin dibên garis. Em dibên lazût. Lazût. Hûn wan lazût çi dikin mesela hûn diçînin didin tucar ji xwe re? Didin tucar e. Îsal çawa bû baş bû bû? Îsal na ne baş bû. Ji bo ku garis yanî baş bibe av lazim e, roj lazim e, çi ye? Tav lazim e? Her tişt zemanê wî de lazim e. Mesela av zemanê de lazim e. Îlac zemanê de lazim e. Xizmeta wî çawa dibe mesela hûn çi xizmetî wî dikin yanî? Em işte berî daconê, dawî av didi, dawî diçini. Were xizmeta wî. Av jî lazim e hete. Tabî av lazim e. Bê av nabe. Ya te çend donim hene zevî yanî? A me hema hema 20 donim e. 20 donim e. Avî ye av di nav de heye? Ê. Erê. Ê pêşiya me zivistan e mesela ji bo zivistanê we çi amadekarî kiriye? Zivistanê ku derbas. Em ka tiştekî nake. Çünkü kap tiştekî kirin tune. Mesela zaten mal tune em na dik be bikare bi xwe re xanîkî malekî. Ha xanî tune xanî hûn çê dikin? Bi konteyner em bi konteyner de disekinin. Ha hûn di konteyner de disekinin. Erê em çi bêjin ya derbazî be rewşek ne rehet e lê em çi bêjin. Xanî çê dibe we dest xanî kiriye? Ega em me dest pê girt ega em bikarî bû çê dike. Ew jî wer me çê kir wer ma. Ha ya çima di nîvco ma yan ji bo ku zivistan e ji bo ku pere tune? Na pere tune. Pir ew her tişt pir baha ye. Erê te hîmên xênî çêkiriye yan temel te avtî? Ê temela me li wir e me temel avtî işte wer ma. Êdî êdî he pere bibe. İşte em yavaş yavaş ega bikare biçê dike. Erê inşallah bibe yani jiyana ku we xweştir bibe ji ya berênî. İnşallah. Hatibûn hatine li wir işte xanî tune bûye, erd tune bûye, av tune bûye. Wel işte bi xwe bi xwe bi ewka çer bêjim. Bi emegê xwe hanîne alîkî tiştekî ew jî işte. Valla dîrok dubare dikî em dibêjin lê mesela ka bavkalê we ji erdhêj ji wê hatine erdhêj ji erdhêj hatine li vir ji xwe re xwarî çêkirine lê erdhêj niha li vir bûye hûn ciwan vir terk nakin min ew dîtiye. Na em bi xwe eva evra erdê me ye mesela em nikare Dev ji vir bernadin yanî. Mero erdê xwe xwelî xwe xanî xwe bernade yanî. Erd namûs e. Erê rast e wele welat namûs e. Ê welat namûs e. Em nikare berdin. Em hêvî dikin ku jiyana ku we xweştir bibe li vir. Yanî em çi bêjin tiştek nê cihê lê derbazî be ji we re dîsa jî. Mala te ava Xwedê ji te razî be. Xwedê ji we jî razî be. Destûnî we sax be. Merheba. Merhaba Serçava. Serçav Neyşên em te nas bikin navê te çi ye? Navê me Ayhan. Erê jiyan çawa de berdewam dikî li gundê war tu ez ji te bipirsim. Hûn li vir çi dikin? Hûn debara xwe bi çi dikin? Yanî kar û barê vir çi ye? Hinekî tu dikarî basa wê bikî? Karê vira piştî erdhejê re zêde kar nema. Gundê vira işte rencberî dikin. Her kes îşê xwe de yanî hêviya li ew kî xanî xwe ne heft malbatin hatine vira. Bav û kalê we basa wê dikirin yanî digotin merive me li wê man em bîra wê dikin jî ji we re basa wê dikirin yanî. Dîroka wê derê ji Yanî çanda û derê pir behsa û derê dikin ema îşte carê hatine vira. Erê ev der welate wanî berê nîye bêriya wê dikin yanî. Lê niha jî hînî vir bûyîne mesela hînî vir bûyîne êdî wekî gundê xwe vir dibîne. Lê ez niha 45 salî me ez bi xwe ji vira bûme ji dayika xwe ji vira bûme ez nabêjim ez ji vir im. Ez xwe ji vir nabînim yanî. Ez xwe xwe ji vir nabînim yanî vira mesela cînarê me Tirk ne ez kesî ewk nakim çenda me ewka me dîroka me riya ondan sonra jiyana me hevdu nagirê. Em xerîb in. Mesela ez herim Narlî li wê derê jî ez xerîb im. Ez ez herim ku derê xerîb im. Vira jî xerîb im, mûrê jî xerîb im. Dîsa yanî çi bê jî ji memleket xweştir cî tune yani gotina mezinê me. Hinekî mecbûr mayîna sankî barî vir kirine lê tu dibêjî hêj ez ez xwe ji vir hîs nakim. Na. Welat tiştekî ji vir hîs nakim ez yanî pirê welatê dinyayê jî ez geriyame. Ku der geriyame jî Dîsa welat. Car carna tu diçê, diçê Gimgimê yanî merive we li wê ne lê. Ha tu wê zaniyê yanî. Dizanim yani merivê me ji wê derê. Tu çi hîs dikî gava ku tu diçî wê tu dibê esil welatê min ev dere yanî. Wele ez rastî bêjim ez em wexta çûm rê em wirê jî xerîb in. Ji em ji wirê dûr ketine va 60 salê em wirê jî xerîb in. Yani Ayîdî ne wê his dikin ne jî vir de dibêjin. Wirê çünkü wirê derbasiya me tiştekî berî tune nemaye tiştekî bîra me de mesela tu ji min re bêjî tu kî işte ji wirê ji min bipirsin ez bêjim ez tornê Hecî Ehmedî Cerre me. Ez sadece wî bizanîm. Ez nizanim yani çi ye çi nine berê çi bûye işte. Biranîn tune di hişê te de li gorî wê yanî. Tune. Wîrê tune. Vira hey vira ji welatê me nine. Ev der gundê me em çûbûna me cîkî başqe tune. Mecbûr em gere dîsa gundê xwe ava kin, dîsa gundê xwe şên kin, dîsa gundê xwe rakin xanî be. Hewldana ke ye piştî erdhêjê li vir xanî dîsa hûn çêbikin, hûn dîsa gund ava bikin. Hewldanek we heye, qeyretek we heye ne wisa? Tabi heye va du salê mesela Piştî yek erdhejê de gundê me gişkî çûn di sê mal tenê man. Mesela vê cîhanê teze çêkirin işte camî çûbû me dîsa çêkir işte taziye vê yekî zerar dîtibû me wî çêkir. Dîsa mecbûr em ê dest pê bikin. Çend hev dîsa dest pê dikin ji xwe re avayî çêdikin. Ez ê ji te tiştek din bipirsim. Mesela di cîranê derdora we gundên derdora we hûn zanîn ku hûn ji Mûşê hatin vir. Mesela pirsgirêk derdikevê yan jî tiştê xweş derdikevê çi heye yan têkiliya we cî cîranan gundan çi ye? Pirsgirêk derdikeve çer derdikeve em niha em ji Gimgimê ne hem welatê me ayrî ye hem çenda me ayrî ye hem dîroka me ayrî ye em vira mesela ser kurmancî bêjin gundê kurmancê hene navê me Mûşlî ye. Gundê Tirka hene navê me Kurmanc e. Em herin Pazarcixê navê me Sunnî ye. Ha, Elewî dibên Sunnî ne. Erê, îja em ku da herî navê me başka yani em nikarin bibin aîdê vir. Hûn yê dîn in yanî her tim. Erê, em tim em yê dîn in. Ew jî yani tim toplumê Gişk ê dinê jî mesela angorê xwe tiştekî zerar xwe dîtine ew xwe dîtine ew ku xwe yanî pir tişt serî miletê me de derbas bûye ema kurmancî ema elewî kî dibe yanî gişî ê rojavayê bibe ê dinê bibe ama ez wî dizanim kî em gere yek bûn em hevdu bizanîbûn çimkî Em ji hev re lazim in. Însan, tu însan bûyî zimanê te çi dibe bira bibe, înanca te çi dibe bira bibe, gere bi yek bibe, çewka te yê hundir te de bibe ama gere însan bi hev re yek bibe. Belê temaşevanên hêje em hatin daviya bernameyeke Nûr Heqê ye dîn. Îro em li ku bûn? Îro em li Meroşê li gundê Vartoyê bûn. Me 20 gundekî li vir navê xwe Varto bûye. Me got em berê xwe bidin nava vî gundî çima navê vir Varto ye? Ji ber ku ji ber erdhêja sala 1966an vî gundî ji Vartoyê bar kiriye hatiye vir e. Lê mixabin li vir jî dîsa erdhêj jiyane, li vir jî dîsa ew feleket hatiye serê wan e. Lê gundî dîsa rabûne ser pê, pişta xwe dayîne hev, dîsa gundê xwe ava dikin, jiyaneke berdewam dikin. Heta bernameyeke dîn bimînin di xêr û xweşiyê de, dem baş.